Em bipirsin ka bandorên wê li ser siyaseta navxwe ya Îranê û derve dê çi bin. Hem ji siyasetê aborî û serbazî ji hêjayê Diktor Samî Rêkanî bisporê navdewletî ji Dihokê dipirsim. Diktor Samî tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bûyera doh şokîner bû hem ji bo Îranê hem jî ji bo cîhanê. Tiştekê wiha di dîroka Îranê de cara yekemîn e ku bi rêya helîkopterekê û li ser sinûrên du welatên cîran tiştekê wiha çêdibîtin. Heta nûke jî egerên rasteqîne li pişt vê bûyerê diyar nîne û nehatine ragihandin. Lê hîn çawa dinirxînin? Destpêkê silav bo te û gelek layê 24 û bînerê hêja. Her çend ev rîdane, ekim bijin rîdanê firoka li Îranê bi taybet ew hemî jî tixne ser ew dûrpêça ku ev rike li ser Îranê hey kevin de heta vê gavê. Ev rike hemî gazinde bi wê çendê dikin ku hadîseke wisa çêbû ya firoka bi taybet li Îranê gelek mişe bûne. Ew jî ber hindê ku ev hîsara dane ser dûrpêçe bite hokarê hindê ku ev rîdane çêbin. Ema eke em riyekê dî ve berexidne waqi'ê Îranî ku em berexidne tesîratê wê ser waqi'ê Îranî pitir em dê bînin tesîratê ne bes dê dê waqi'ê Îranî ye. Yanî em şên ser derûbera taybet vê qonaxê de rêkeftinê gelekê cûra cûra yê hatiye kirin ser astê iqlîmî, ser astê navxweyî yanî teqrîben tewazinek daxil Îranê çêbûye. Daxilî Îranê gel derûbera bi taybet gel mihwerê Erebî û yê Tirkî û heman wexet de destdana wê daxilê Iraqê de geş bû astekê cûrekê rêkeftina mabeyne ew cemaata tewazinekê çarçovê mesleheta Îranî de rawestiya bû taybet rêkeftinê Şîî û Kurda û ya Sinna jî ev qonaxe bi hemî vê qonaxê yanî ya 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 çewî bi taybet demê Îbrahîm Reîsî û bi taybet Eke tiştekê dijî em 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 ji bîr nekeyn ku Emîr Ebdullehiyan dewrekê gelekê mezin yê ji derve hebûye û tesîratê tî dîtina min dê pitir hebin cêgirekê wekî wî îhtîmaletên mezin siyasat çarçovekê de bête gorîn heta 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 radekê. Baş. Eve em şên va va şêwa berêxidine va va ka dê çend ev ev rîdane tesîrê ser va qonaxa ket an jî ser va Tewera ketin yê yê ku girêdayî bi jîngeha navxwe û eqlîmî û duwelî taybet nêzîkî Emrîka jî vê qonaxa vê dîmayê ku Emrîka gelek behs nekiye çunku îtîfaqeke sirrî tate kirin taybet li Emmanê li Masqat jî tate kirin ku rêkeftineke şibih mubaşir mabeyna Emrîkî û mabeyna Îranê tate kirin dê çawanê masaliha û çawanê dê teamulê ger rîdanê mintiqê ken çarçovê Et masleheta muşterek yanî mabeyna her du kare. Baş e. Diktor Samî axiftinê te di demekî de ne ku hin şirove bi wê yekê diçin her ji mîlîşên Iraqê, Libnan û Yemenê heta tu digehiye Sûriya Esed û digel Rûsya û ji aliyekê dî Amerîka dibêjin zêde bandora xwe naketin li ser astê derve jî. Bi taybetî ji ber ku peywendiyên van welatan û rêkxistina siyasetên Îranê rastewxwe peywendî bi rêberê Îranê ve heye. Hîn çawa dinerxînin? Yanî rast e berî vê gavê bi taybet wextê Ekûyê bi hêz Elî Xamaneyî wextê Xumeynî bi xwe ev çende dewrekê gelekî mezin hebûye bes qonaxê di vê dîmayê de ku mecalekê hebû em serpax bîn taybet eke em berê xwe dine kontrola em bêjinê muhafiza ku êkê ji wan rehberê yê Îranî pitir serperiştiya wê bi destê wê de ye û Heret Tewrî destê wê de ye û siyasat taybet resma siyasî dibînî gelek cara mabeyna wê û mabeyna ew desthelata dî bê muhafiz êk heman wexit de mabeyna ew ê ev ke hikûmet heca bi rêve bin pîçey nakokî mabeyna we herduka çêdibû stratejiyatê Heret Tewrî ku serperiştiya wê bi taybet eku bêjin amirê xweş rehberî an jî welî feqîh we digirin. Ev ê museytir bû ser hedekê mezin siyasetê û ferq bûn. Gelek car siyaset ser astê daxilî û derve jî dikir, yanî hikûmet pêageh nebûne. Yanî heta vê dîmayê jî mesela teherika ser Iraqê û ser derûbera û heta ya Îsraîlî bi xwe yanî wa gotê me ageh lê nîne bi taybet hikûmetê û serokê komarî bi şêwekê berfireh tefasîla nezaniye. Yanî manayê siyasat jêk cuda hene, heta mabeyna wa hindek new'ekê jêk ferqî heye. Bes ya muhîm em zanîn vê qonaxa vê dîmahiyê cemaeta em bîne ya muhafiz seytere ser muhaf ser yet ek em bêjin yet em bêj mislah an jî îslahiya kiribûye bes ev rûke qonaxeka dî hatiye arada. Taybet nakokî nav du tewerê serekî. Piştî ku metirsî serkînê bide cêgirê rehberê yê Îranî ew ku di emrekê de yê gelekê nesaxe û taybet qonaxê çoyî de kurê wî Muctebî dewrekê gelekê mezin û rêxistinek û eku bêjin hewlê gelekê mezin daye ku siyasetê Îranî pitir bînde destê xwe de metirsî ser wî hebûne herê evî vê bite cêgirê babê xwe an evî divête nexê bite Serokê Komarê erê ev e heta radekê çi dewr hebûye di vê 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 ev rîdanê çêbin. Taybet eke behsên de rîdanê dî bikin dê beynê yanî cihê gomanekê heye. Li ser van gomanan Doktor Samî hemû amaje bi wê ke çin ku Îbrahîm Reîsî ji serok komarekê bo Îranê mezintir bû bi taybetî li ser mesela rêberatiyê piştî Xameneyî û van nakokiyên di navbera Reîsî û kurê Xameneyî. Cenabê hewa jî behsa dirûstbûna hindek gumanan kir. Li Îranê hikûmet heye û dewlet heye. Yê biryarê didetin Xameneyî ye, rêber e. Bi re'ya te heta çendê yan jî çi we diket ku ev gumane zêdetir bin di nav raya giştî hem li Îranê hem jî li derve? Yani pêtî em bizanîn taybet eva şexsiyata dikevin de heta vêga dewrekê gelekê mezin hebûye di şoreşa Îranê de. Yani heke em berê xwe bidinê taybet ev rike rêvebirina siyasa Îranî ya ew ca canibê em bêjinê yê îslahî gelek hewl dan ku ew bine bedîlek û û eku bêjin geşekê bikin û ser astê alemî û yê yê eqlîmî Berev siyaseteka nermtir biçin bes yanî qonax bi qonaxê ew cemaetê dikevin ber parastina meşrûê xwe bi taybet yê eqîdîye û îstîfadekê gelekê mezin jê dît û dît heman wext hevrikiya duwelî û eqlîmî jî bi wî çarçoveyê de çîtin pitir mesleheta girêdaneka pitir ya tund bi şêwê eqîdê ser astê taybet yê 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 herêmî di vê minteqê de çêtir mesleheta de ser astê daxilî de jî ev heste çêbûye. Heman wext hewl û û muberra jî bo wa pêngavê ku gelek layenê ku cihê guman ser hey ew layen hemî ladan di berpirsyaretiyê de di menasibê wa de ev çende hemî heta hedekê mezineke birê xwe deynê taybet yanî piştî berî ekan bêjin Îbrahîm hat Îbrahîm Reîsî hatî Heman vewjatin bo wî jî kiribûye. Elî Xameneyî ekan berê xwe deynê dewrekê gelekê mezin hebûye ku ew tenê mînêtin ku mireşehekê serekî bo serokê komarê. Menayê wî dest di vê de hebûye. Bes qonaxa li piştî wê taybet tumûhê kurê wî dibêjin ev tumûhê kurê wî wekî wî nîne. Ew dibînîtin hevrikekê serekî yê pêtiviye ku ew Ber sîngê bi rastî an jî vew jê di rêkê ku sibahî pitir rêka xwe xweş ketin bo çi serkêşiya rehberiyê çi serkêşiya serokê eku bêjin yê yê komarê yanî pê diviye ew hewla bide taybet metirsî jî ser Elî Xameneî hebûne. Aha rêk hate vewjartin temam meseleyek layî bû pirsyareke geleka besît ya Asayî, kesekî asayî boçî di vî keş û hewayê sextê dijwar de ferman bi rabûna helîkoptera Serokkomar hate dan? Ev êk ji nuqatê yanî serekî ye, zivrî di wê çendê dîtina min her du la êkê ji wan reîsî ye ke tu berê xwe bideyê. Taybet ev e cihûdê tu wî ne ew hisêb ketin ku taybet geşekirina tewerê Îranî û serkeftinê tu yê di minteqê de li Iraqê û Eke tu berê xwe bideyê li Yemenê û heman wext de li Sûriyê, ev ev mesele hemî bi xwe dibînîtin ku siyaseteke serkeftî ye. Heman wext ehdasê gelekê digelim hebûne wextê Îbrahîm Reîsî, berê xwe didin ew rîdanê nav xwe û hewlêt Îsraîlî ew şad va qonaxa xire ku hebûye tê perîtin ku ev e hesêbke serkeftineke mezin e siyasetê de. Ku şaya tê perîtin bêyî ku sîstemê hikûmraniyetê zerereke mezin lê bîtin. Ber vê çendê selahiyatê di karkirinê ser astê cuda û cuda taybet Ezerbîcanê meseleka girêdayî bi Ezerbîcana dîtirê ya sinûrê di wê de û mekaneta wê çi ser astê aborî çi cîoestratîjî di minteqe de di mehwerê gel girêdana wê bi Îsraîlê girêdana wê bi Eku bêjin bi Tirkî ve heta katirkêna Rosî ser wê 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 dewletê yani ev hemî hemî gava metirsiyet yê hikûmatê Îranî êk dît êkê de ye. Doktor Samî. Ku Ezerbîcana Îranî jî rêjeka gelekî mezin ya di nav Îranê de heye. Metirsiyê eke şikestinek bo çêbîtin ew dibînit îhtîmaletê gelekî mezin di vê de heye. Diktor Samî. Dîtina min ew ji pişt rastiyekê çûye. Baş e. Çimku belê. Diktor Samî mezintirîn dezgayên hewalgîriyên Amerîkî û Îsraîlî li Azerbaycanê ne. Di navbera Îran û Azerbaycanê ji piştî Nagorno-Karabax ew şer çêbûyî zêde xweş nebû. Lê ev seredan hate kirin û rêkeftin hatine kirin û bendavê stratejî hatine dirustkirin berê binyatê wan hate danan. Yanî çi peyamekê digehînin di vê demê de? Aya Îran di nava vê hevkêşeyê de dikarîtin layenekî tuhmetbar biketin bi xistina Vê helîkopterê yan jî mumkin e her bi vî rengê hatiye gotin seqa xirab e û nale bar e û ketiye dê berdewam bît. Her çend her çend heta vê gavê em neşên çi behsê wê çendê bikin ku îşarek bo çendê heye. Bes ez wek siyasa duwelî wek şêwazê eko bêjin ya sira'a duwelî ser astê alemî ez nabînim ne di mesleheta Îsraîlî de û ne di mesleheta Emrîkî de ye. Ku evro ke vî şêweyî serokekê ew bizanin, yanî serokekê laden stratîjiya Îranî stratîjiyeke eqaîdî ye ya girêdaye bi hind Îran bi xwe metirsînîne ser Emrîka û Îsraîlî hindî ew layenê pêve girêdayî wekî Iraqê, wekî Yemenê, wekî Sûriyê, wekî Lubnanê ev minteqayê pitir eku bêjin cihê geşekênêt aborî û ser astê alemî cihê xwe hey. Yanî ev minteqe pitir bi wa giring in. Heman wexit de berova jî gelek ca mihtacî Îranê ye ku aramiyê pêxte vê rêkeftina gel biketin. Ev rêketina ser astekî aborî hemî gava serkeftina tinîtin. Yanî heta şêwazê hevrikiyê jî di astekî melûm de mabeyna her du laya de. Yanî welê nayetin ji destê tuwa de derbikevîtin. Emrîka bigire, Îsraîl bigire, Ewroke, Îran eke tu berê xwe bideyê. Yanî heta Îran îstîfadeke geleka mezin bi zabitkirina Emrîka bi waqiekê yê minteqê pitir Îran mustefîd e jî. Baş, aha li ser vê xalê Diktor Samî. Ku ew Pitir Îran bi xwe jî mustefîd e. Serokkomarê Îranê Îbrahîm Reîsî û hevalên di gel de bi şêweyekî gelekî trajîdî canê xwe ji dest da. Aya Îran wekî dewlet heta çendê dê kar ketin ji bo weberhênanê li ser vê pirsê biketin, heta di meseleya çareserkirina qeyranan û rakirina sizayan îmkan tê de ye weberhênanê li ser biket? Du nuqte serekî ez bijim wek stratejî navxwe de hemî tiştê te gotûbêjkirin. Yanî sîstemê Îranê sîstemekê tedrîcî ye. Rehber eko bêjin hemî desthilata serekî rast e destê wî de ye. Bes ew bê xuberaêt em bêjin yê qiyadê bêyî wa çi çi pêngava nahavêt. Heman ew xubera jî Em bînin vê dîmahiyê çinîkayê hate destnîşankirin, menayê ew destin yê ku ew lê piştrast û berhev bûwa kirî. Menayê ebed muttel'in ser her tiştekî heyî û çêbûyî, çi ser astê daxilî, çi ser astê iqlîmî, çi ser astê duwelî. Ber vê çendê dîtina min stratejiyatê to ser astê mezin yê iqlîmî û duwelî çi karîgeriyeke geleka mezin nake. Bes ez bêjim Dê hindek karîgeriyê biçîk ken, dê paşêxistinê ken, dê newekî şapilînê çêbîtin ew jî ber çi? Çunku şexsa dewrekê gelekî mezin hebû di vê de. Eke em berê xwe dê bi taybet eke em berê xwe dine Emîr Ebdullehiyanî kesekê li dewrê siyasetê di xaricî de berî vê gavê dewrekê gelekî mezin hebû. Ewrîka wek şexsekî muazzif bû, piştîngî bûbû naîbê wezîrê derve, piştîngî bû wezîrê derve. Û ew jî ji wî tewerê ye ew ê tund, yê muhafiz. Ew e yê ku bête siyaseta me hingî ye serkeftî, wextê me diplomasiyetê me çek gel kar înayî. Menayê me bi wasiteyê mîlîşiyata wa welêkê ku Îsraîl û Emrîkî û Ereb û Tirk û hemî bêne danûstandine. Heta welêke ser waqê Iraqî kesanê cida û cida tu dibînî di waqeyê me heta yê Kurdî de em hemî welêkîn mecbûr bîn em çîn danûstandina gel Îranê bikeyn de em xwe jî parêzîn û û mesalehê te jî berçav wergirîn. Baş e. Çendî şexsê wekî vî di siyasetê de wextê dîr kevît bedîleyî pîçekê bi zehmet e. Baş e. Yanî bi reya te nemana reîsî guhertineke radîkalî di peywendiyên Îranê digel dostên wan û dijminên wan mumkin e çêket? Yanî ez na ne ez nabêjim yanî çi gorînêt mezin naçêbin. Stratejî heta vê gavê madem ev ê şoreşêt museytir in heta vê gavê ewa teşxîsin nîzam em bêjinê xuberaêt wa hilbijartinêt wa ev sala çêbûn manoyê ev hemî destêt wa de vê serekî ne. Manoyê mîn te wêrê ew hikûmeta dê hête bedîl yanî an jî ew serok serokê komarê ku dê bite şexseke ez nabînim dê Dêj dîrî îrada we û dîrî ku bêjin ferezkirina îrada we dê kesek hête şîna reîsî ku bişêtin siyasetêt Îranî birev qonaxeka dî bibetin. Bes pêtivî em tiştekê dî ne ji bîr keyn. Nav cimaetêt em bêjinê parêzerê şoreşê nav wa de du bîr û boçûn hebûne di vê qonaxê de. Êkê ji wa êk pêşveçûn bo hatina eko bêjin eqîda hatina El Mehdî manayê pitir dê sîraeka ya berdewam dê keyn çunku em ê di mewqif quwe de ema tiyarekê dî ew bûye di gotê nexê em hêşta di qonaxa teqiyayê de. Teqiye manayê ew e em hêşta dijminê me diqewîne pê tivê gel diwelêt erebî, gel Emrîka, gel Îsraîlî, Gel ereba, gel tirkî newekê siyaseteka nerm kar bînîn û mufawazata gel bikin. Dîtina min ew nêzîkbûna we gel Siûdiyê û gel tirkî û heman wexit de mufawazatê we û rawestanda milîşyatê we heta li Iraqê jî ev tewere heta radekê yanî dewrê xwe hebûye ku şiyaye bi navê ku wek ruknekê ruknê eqîdîye bêjinê et-teqîye yanî xweparastin an jî nediyarkirina niyeta Pêxemet çi tiştî? Pêxemet parastinê ku wextê tu metirsiyekê bînî ser wê. Ber vê çendî dîn ma heta radekê yê vê siyasetê kar tînin. Eke siyasatî jî eke berê xwe dêne heman dem de jî ew layenê dî dibête nexê em ê geşne astekê pêtiv ya em welê bikeyn êdî serkêşê alema îslamî berev xwe we bînin ku em serkêşê bisilmane ne ewa jî bi wasitey Ev armanca pêkdihêtin. Dewrekê gelekê mezin hebûye. Ev serkêşiya cenabê hewa behs jê diket pêkan e di demekî de di navbera dewlet û hikûmetê gelek nakokî hene. Bi taybetî di dema kuştina Qasim Suleymanî ev nakokiye zêdetir derketine holê. Aya nakokiyên navxwe ya Îranê dê rêkê bidin ev armanca mezin pêk bihêtin? Yanî her her sîstemekê bi hebîtin emrê xwe yê heyî. Sîstem nîne îlla destpêkê ya cihêle û piştingî dihê dihê dî pîr bît û piştingî ev ê diyê dê dê şîna wê hên. Yanî dê beref lawiziye bi taybet qonaxê dîmahiyê dê hevrikî nav wa bi xwe de çêbin. Ew ê ku hemî sahe vala kirî bes ew may dîmayê nav wa bi xwe de çêbin. Ev e sîstemekê yê siruştî ye yê birêvebirina sîstemê şêwazê yê Îranî an jî yê diktatorî an jî yê nexweferezketin eke nafa û hizbêt mabeyna wa de eke bêje xîlafat heta ew ew berhingarêt an jî ew ê minafis ladan jî dîmayê nafa bi xwe de ye ku bêjin kakilka û kula têkdana wa an jî pîjbûna wa dest pê diketin. Bes dîtina min heta vê gavê Îran negeşet astê wasa metirsiyeke mezin ser hebît çunku qonaxa ya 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 bineret de hemî ê girtîne ser wî esasî mesela eqîdê wîlayetil feqîh û mesela Mehdîl Muntezir û eqîda Welîyil Feqîh serkeftineke mezin ya îne ser astê eke daxilî zeîf bît heta reddekî an jî nakokê çêbin ser astê derê welêkirî îhsasê pitir Bi hest û hebûna xwe bikin û pêtiviya berdewamiyê bidenê. Tam. Serkeftinê tu yê li Yemenê, serkeftinê tu yê li heta li Xezze û li Iraqê û li Sûriyê wa. Ev em welê ke careka dî e ku bêjin tecdîdkin, nîkirineka dî bikin bi xwe. Bes em bêjin dê berdewam bin, dîtina me ev qonaxa tê de dê diyar bik heta çi rade dê ew şên xwe xwe ragirin û her êk girtine ya wa bêtet ara de an jî berev qonaxeka dî pitir çeqbestin berfirehtir lê bêdin. Hêjayê Diktor Samî Rêkanî bi sporê navdewletî ji Dihokê gelek spas Diktor Samî.